Mizgîn Mehmûd ji gundê Girbawî. Ev komploya ku li ser serokatî çêbû, ge ev 20 sal serokê me di neqeba çar dîwarê zindanê de, zindana Imralî îro jiyan dike wek hêzekê dide jinê Kurd û jinê cîhanê giştî û bi hemû Rojhilata Navîn bi sekna xwe û bi fikr û felsefa xwe em em vê kedê û vê keda wî nayê ku çend salî xebat û kar ji bo miletê bindest û hemû jinên ku îro desthilatdarî li ser wana heta roja îro tê kirin. Bi fikr û bi fikr û felsefa wî na îro ev jin azad bûye. Îro ev tevger hiştiye dinya biheje û dinya bibe matmayî li vê fikr û felsefa wî na. Em keda wî na bi bîr tînin, bejna xwe li ber wî ditewînin û ev pîlanê ku çêdibin li ser Rojava û Bakurê Sûrî ev pîlanê ku çêdibin û dagirkirina dewleta Tirkiyê li li Bakurê Sûrî û li Efrînê di vê dema dawî de em wê jî şermezar dikin û em dibêjin em ê hêzek bin li hemberî vê dagirkeriyê bi hemû netewê xwe yê ku di hundirê Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûrî jiyan dikin. Em ê wek hêzekê li hemberî va pîlana bisekinin, em ê hertim li ser linga bin, em ê bi yek dengî, bi yek destî, bi yek rihî em ê li hemberî va pîlana bisekinin û heta dawiyê heta ku serokê me azad bibê û di nav me de jiyan bike em ê di malê xwe de rehet rehet rûnenin û em ê li ser linga bin. أنا من 10 87 بدرية محمد العوض واحنا اصدقاء وجاء احنا كل شيتنا وحده وخوال ولادنا وكنا كراد وعرب ما بي مشكله هم وما نقبل هالشيء تصير فوضات يعني فوضى بعفرين وبالقامشلي وبهذه يعني هالمحتلين هذول مرفوضه باحتلالهم وكنا احنا نريد كنا ايدنا على العدو كنا اخوان ونقاتل وبشجاعه واولادنا كلها باليبكه وكلها اكثر شهداء راحت منا كله مشان هالوطن يظل وطننا ما يحتل. ابو اوجلان ان شاء الله يطلع بخير وسلامه يا رب ويظل على راس شعبه والله يطلعه ويفرج عنه ويطول بعمره وشعبه ان شاء الله كلها ظل منصورين. كل ما زود الهجمات على اوجلان هالهجمات على سوريا وعفرين وهذه احنا نصير كتله من النار بوجه العدو ونظل احنا متحدين شعبنا وشعب الكردي واحد ونظل احنا ايدنا بيد الشعب الكردي على هالناس اللي تجي كتله نار احنا بعيونهم نظل مثل سيوف ان شاء الله ما احنا نظل منصورين احنا وياهم على العدو ما نقبل حدا يستحل بلادنا ما نقبل حدا يصير فوضات على بلادنا نظل احنا نعيش براحه وسلام الله ينصرهم ويطلعوا اوجلان بخير وسلامه على راس شعبه ويظل وطننا واحد. Dewleta Tirkî şermezar dikin ku ev serê di sala şiddet ser Serok Apo çêkirine û nahêlin ne mihamiyî wî ne kes malbata wî herin cem wî û ji bo wilo em jin ser serokê xwe Apo qebûl nakin ti carî em ê ser piya bin heta ku em ilmkî jê hilneynin û bê rewşa serokê me çilo ye em ser piya bin 24 saeta ji ber ku Serok Apo mafê gida jinê ne ti ola ne ti edyana ne ti seroka wek wî mafê jinê nedayê. Tê menî Ewropî jî got dibê em dibê hiqûq insan û em dewletnî demokratî ne em dinerin giş bêdeng in û kes dengê xwe nake dewleta Tirkiyê ke inu seytare ser gişa kiriye û em wilo bêxemsar in û yekcarî qala mafê Kurdan nakin ma em jî yanî ne wek wan in em van dewleta jî em hemî dibînin ew xemsariya wan ke inu ji dewleta Tirkî ditirsin wilo xemsar in ya ew jî wek dewleta Tirkî zalim in yanî hema dibên demokratî û demokratî û heqê insan me ti heqê insan heya niha cem wan nedîtiye banga me ji dewletê Ewropî re ew jî di mafê me biştexilin ev şiddeta ser Efrînê miletê Efrînê ev şiddeta ser Rojava gişî wilo bêxemsar in. Em ji wan dixwazin ew jî dengê xwe bidin yanî ev kompla ser serok û ser dewleta Kurdî çê dibe em wan şermezar dikin bi rastî em dixwazin ew jî li me bibin berpirsyar li me bibin xwedî û em Kurd ser xwe qebûl nakin û înşallah em ê bigihên mafê xwe dûr nêzîk em ê bigihên mafê xwe em çi dewleta natirsin serê xwe ji wan natewînin.